افتوبارانکرنا هرما کردستان جلایه ارتشا ترکیه و درێژی هەیە و هەیە نەها حکوومەتە هەرێما کوردستانê تو هەلویستێکی دیار دەرنەبریە ئەفتوبارانکردنە ژی بوویە ئەگەرێ کوشتن و برینداربوونا چەندین وڵاتیان سڤیل و چەندین زەرەر و زیانên مادی گەهاندینە خەلکی ئەوێ دەڤەرێ و ترس li cem walatiyan dirûst kiriye ku nikarin biçine ser zevî û gundên xwe. Eftûbarankirinê jî dihête kirin ji bo ser deverên çiyayê Gare û Metîn û Qendîl û Sîdeka. Endam perlemanek jî diyar diketin. Cihê daxeya Herêma Kurdistanê bûye, cihê milmilana siyasî û dibêjîtin divêt hikûmeta Herêma Kurdistanê hevendiyê digel Enqerada biketin, da ku sinûrên Herêma Kurdistanê bihêne parastin û nekevne ber çi êrişan. Ekil serweret her herêmekî yan dewletek ev sinûretê parastî bin. Lê cihêdaxiya Evrûka ku Iraq şewekî giştî û beşekê wê Kurdistan Herêma Kurdistanê ye biya cihê milmilaniya siyasî û şerê mezin tê de rêdayîne tenanet ku du dewletê zilhêz vê gavê navçeyê ne wekî Amerîka û Rûsya û hevpeymaniyekan nîv dewletê dijî Daişê hatiye pêkînan ji ber hindê rastî ev bin eger hindê ku sinayî ev sinûre bêne bezandin. Ji bilî êriş û tûbarankirina deverên Herêma Kurdistanê çendîn serbazgeh û leşkerên Tirkiye li Herêma Kurdistanê hatine akincî kirin. û beriya niha Heyder Ebadî serokê hikûmeta Iraqê ji hikûmeta Tirkiye xwast ji bo du rojan divêt hêzên xwe di nav axa Iraqê de nehêlin. Lê heya niha serbazgeh û leşkerê Tirkiye li Herêma Kurdistanê mayne. Endamekî Konseya Rêveberiya Kongreya Netewaya Kurdistanê kenekê dibêjîtin. Her aliyekî piştevaniya hêzên Tirkiye biketin, ew bejdar di dagîrkirina Kurdistanê da. Çünkü jilayê artêşa Tirkiye ve hêrîş dihête kirin ji bo ser Herêma Kurdistanê. Rastî jî înana leşkerê Tirka bû Kurdistanê piştgidarîkirina didagîrkirina Kurdistanê da û her kes û hêz û layenekê piştevaniyê leşkerê Tirkiye biget bêguman ew bejdar e dagîrkirina Kurdistanê da û armanca serekî hatina leşkerê Tirkiye ew e çi kiyanêt Kurdî her çar parçet Kurdistanê nebin û têkdana rewşa Kurdistanê bigiştî û têkdana yekêtî û yekrêziya navmala miletê Kurd e. Li du fêzanînên gehiştîne destê me di nav axa Herêma Kurdistanê da 3235 efser û serbaz û cenderme hene digel çendîn cûrên çek û teqemeniyan ku li ser 13 bingeh û baragehan da hatine pervekirin û bi taybetî li Qeza Amêdî û Zaxo. Evekê jî dilgiranî li cem welatiyan dirûst kiriye û dixwazin artêşa Tirkiye Herêma Kurdistanê bi cih bêlin û bizivir newelatê xwe. Endam perlemanek jî diyar diketin divêt sinûrên hemî welatekî bihêne parastin û nabêt çi welatek sinûrê welatê dî derbas biketin. Eyas Abdullah NRT Hewlêr.